Di niha de ku qeyrana darayiya Herêma Kurdistanê gihiştiye gopîtkê, ahên xwarinê pêguhorekê baş e bo hevwelatiyan. Ed salên borî de bi tenê sê kereste wekû ahên xwarinê hatine dabeşkirin, lê di niha de Wezareta Bazirganiya Iraqê şeş keresta dabeş dike û di ev sale jî de pişka heşt mehan hatiye dabeşkirin. Berî çend saleka gelek kêmtir yanî heta sê madda tatin zêdetir netat. Şekir û zeyt û birinc tenê tatin. Bes ji ber egerê hindê ku bêjin budca Iraqê baştir lê hat, rabûn zêdetir lê kirin ev keriste tenê. Seranserê Iraqê bi temamî hemî parêzgehên Iraqê heta bêjim heyva heştî hatiye dabeşkirin. Ku em ji yekemîn a bûn ku em şiyayn zîtirîn dem evan keriste te her şeş kerista dabeşkin ser hawelatiyê dixwe. Em ê li hêviyê bîn ku bo heyva neh deh da dê yê heyva nehê te dabeşkirin. Bes eger tu ser vî sîstemî çi yanî ez pêşbîniyê dikem 11 yanî îhtîmal e heyvekê bijin debil den ku bikene 12. Duhok êk ji wan parêzgehên Iraqê ye ku tê de pilêta ahên xwarinê bûye elektronî û ta niha rêja karakirina pilêta ahên xwarinê li vê parêzgehê gehiştiye 96 sedê. Lê metirsî li ser 11,000 xêzanan heye ku eger di vê mehê de pilêtên xwe kara nekin, Dê erzaqê wan hête birîn. 16 pênc heta evro em berdewamî bi karakirina pilêta ahên xwarinê. Me ji 282 hezar xêzana li seranserê parêzgeha Duhokê bi tenê 11 hezar xêzanê dimayîn heta nûke nehatîne pilêta xwe kara bikin. Me hindek îcraatê dikirîn. Me ya gotiye wekî li her yekê nehatî me navê daynî lîste. Her yekê nehat erzaqê nedê heta bêt kara bikin me ne qet'e kiriye. Belê bo heyva bêtin dê her yekê nehat pilêta xwe kara bike dê erzaqê qet'e bîtin. Giringiya wê ewilî bo hewlatî şêtin vê gavê muamelêt xwe rêka telefonê applicationekê heye navî Temwînî ye. Wê rê de şêt bêyî ku seredana me bike şêtin muamelêt xwe bi me jî heke vebo. Rêveberiya Bazirganiya Ahên Xwarinê li Duhokê piştrastiyê dete hevwelatiyan ku ew keresteyên têne dabeşkirin kualitiya wan baş e û li Bexda pişkinîn bo têne kirin. Dabeşkirina ahên xwarinê egerek e ku bihayê kelûpelên xwarinê di bazarî de yê cêgîr bît. Lê niha metirsiya birîna erzaqî li ser beşeka hevwelatiyên Duhokê heye. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.